بریارە vê hefteyê şandeke bilind ya hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo yekalîkirina dosyeya petrolê û budceyê seredana Bexdayê bike û daxwaza yekalîkirina wan her du dosyeyan bike. Herwiha heman şand wê careke din ji bo dosyeya pêşmerge û pirsgirêka navçeyên nakokî li ser careke din biçe Bexdayê. Berpirsekî pedekê ji heftnameya Rûdawê re ragihand ew şanda ku biryara seredana Bexdayê bike wê li ser çareserkirina pirsgirêkên petrol û budceyê gotûbêjan bike. Herwiha got jî ji hevfêmkirineke baş di navbera her du aliyan de durust bûye heya ku Kurdistan 250,000 bermîlên petrola xwe bişîne û Bexda jî wî pereyê ku niha dişîne berdewamiyê pê bide. Yasaya budceyê nebe pirsgirêka salan e ya di navbera her du aliyan de. Wî berpirsê pedekê herwiha got jî piştî îmzekirina wê rekefnameyê bi agehdariya parlamentoyê û serokatiya komarî û qonaxa duyem ji bo rekeftina duyem wê dest pê bike ku ew jî pirsa navçeyên Kurdistanî û pêşmerge ye. Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî serokatiya wê şandê dike her yek ji wezîrên darayî û samanên xuzeyî û pêşmerge û hejmareke endamên fraksiyonên cudayên parlamentoyê herwiha wezîrê Herêmê ji bo karûbarên di navbera Hewlêr û Bexdayê de Xalid Şîwanî di wê şandê de cihê xwe digirin.